Yek bist, yek bist بێنە ناو خاکی کوردستانی عێراق، یەک بست. ئەمرین بەڵام نایەڵین ئیرادەی ئێمە بشکێ لە بەرامبەر ئەوە. Dema xweş be em bi beşeke taybet bi bernameyeke taybet dîsa bi hev re ne em ê wê carê behsa referandûma Başûrê Kurdistanê bikin. Ji ber ku hûn dizanin şanzdehê mehê salvegera êrişa li ser Başûrê Kurdistanê ye bi wê minasibetê em ê behs bikin ka li Başûrê Kurdistanê rewş çawa gihîşte wê astê ku Êraq êrişî Başûrê Kurdistanê bike û 51% ê axa Başûrê Kurdistanê bigire. Em ê behsa wê yekê bikin. Wekî hûn dizanin di 2017 de Mesûd Barzanî dest bi şovekê kir got ez ê referandûmê çêkim, em ê Kurdistana serbixwe ava bikin ji bo Kurdistaneke serbixwe û bi wî awayê rabû û bi wê yekê bi wê seroganê bi hestê gelê Kurd leyîst. Xilas ev em dê çîn bîne dewlet. Pêlava Serok Mesûd Barzanî maçî dikem. Pêlava wî. ئەم ڕێفراندۆمەی ئەنجام دراوە نە بۆ فەرزکردنی ئەمری واقعە و نە بۆ دیاریکردنی سنوورە. Bi hestên neteweyî yê paqij leyîst û wî awayî bû sedem ku îro Kurdistan di vê astê de ye, di vê rewşê de ye. Em hinekî behsa wê pêvajoyê bikin. Bêguman wekî Mesûd Barzanî nîşan dide tenê Kurdan ne 2017 de referandûm çêkiye, ew ne rast e. Li Başûrê Kurdistanê heta niha sê cara ji bo serxwebûnê referandûm hatiye çêkirin. Carekê sala 1991 yanî 91ê, carekê sala 2005an û cara dawî jî 2017an 25ê Îlonê hate çêkirin. Yanî Başûrê Kurdistanê heta niha sê cara referandûm çêkiriye. We held a referendum in 91 and we held a referendum in 2005. ئێمە لە هەرێمی کوردستان دوو جار ڕیفراندۆممان ئەنجام داوە، لە ساڵی 1991 و لە ساڵی 2005 دا. من لەو بڕوایەدام بانگەشەکردن بۆ ڕیفراندۆم لە ئێستادا تەنیا بۆ شاردنەوەی کەموکوڕییەکانی ناوخۆیە و هیچ زەمینەسازییەک بۆ ئەو پرسە نەکراوە. هەموومان لەگەڵ ئەوەداین کە ڕیفراندۆم ئەنجام بدرێت، بەڵام دەبێت پێش ئەوە بە شێوەیەکی ژیرانە بیر بکرێتەوە و هەموو ئامادەکارییەک بۆ ئەو مەبەستە بکرێت. Em pêşî wê bi zimanê gel bêjin serxwebûn yanî çi? Yanî gema dibêjin serxwebûn gel di nava kolana di civakê de li gunda çawa tê famkirin serxwebûn yanî çi? Di zimanê gel de di zimanê civakê de serxwebûn tê wateya bêminetiyê. Kengê tu bêminet bûyî, tu muhtacî kesê nebûyî vê çaxê tu dikarî bêjî ez serbixwe me. Ez serxwebûna xwe dixwazim. Ji xwe gotina ez serxwebûnê îlan dikim jî tiştekî hinekî wekî pêkenîn e. Mirov serxwebûnê îlan nake, mirov dibe serbixwe. Mirov bêminet dibe. Te li Başûrê Kurdistanê hê nikarî domatêsa biçînî, tu xiyara ji Îranê dikirî, domatêsa ji Tirkiyê dikirî. Wezîrê Çandiniyê yê Tirkiyê Mehdî Eker ku qaşo bi xwe jî Kurd e ji Amedê bû di televîzyoneke Başûr de digot, Tên bancana ji me dikirin, domatêsa ji me dikirin. Ma wî derê ax tune ye ku biçînin. Di wê astê de tu nikarî misînekê çêkî. Tu hê mihtacî ku Tirkiye te gefa li te dixwe, dêje ez deriya bigirim tê ji birsîna bimrî, tê ji birçîna bimrî. Çawa dibe te dibêjî ez ê serxwebûnê îlan bikim? Ma serxwebûn tê îlankirin. Mirov serxwebûnê îlan nake. Mirov bi xwe wisa dike, xwe digihîne astekê ku dikare di warê aborî de, di warê siyasî de, di warê dîplomasiyê de, di warê rêveberina gel de, di rêwa civakê de, di her awayî mirov xwe bi rêve dibe, xwe ser e, mineta kesî nakişîne wê çaxê mirov dije ez serbixwe me. Û bi wî awayî mirov pêvajoya serxwebûna xwe îlan dike ji ber ku mirov mineta kesî nakişîne. Lê Başûrê Kurdistanê bingeh tune bû, tiştek amade nekiribûn, tenê ji bo şowekê bi mêjiyê Tirkiyê, bi eqlê Tirkiyê tevgeriyan û Erdogan li ser ekrana pêşî dengê xwe nekir, piştî ku mesele cidî bû û Barzanî tam kete wê rêyê ku hate xapandin, êdî Erdogan dest bi muxalefeta xwe kir. Barzanî jî digot na na li ber kamerayan wisa dibêjin, li ser mîkrofona tiştê dibêjin û guhê xwe nedê, di pişt perdê de tiştê dij me re dibêjin. Mewaqifî dewlî hindêkiyan mumkîn e be tekîd ew qiseyî du be du li jûrêkî daxiraw qise dekin ewe nîye kî li ser mîkrofon deykin. Yanî dixwest bêje ku Erdogan niha dike qîjeqîj û îtiraz dike, ne wisa ye di pişt perdê de. piştgiriya me dike. Ji xwe wê çaxê berpirsê Rûdawê û şêwirmendê Nêçîrvan Barzanî ku piştî niha baz daye niha li Swêdê ye, digot ku Tirkiye, artêşa Tirkiye ji bo serxwebûna Kurdistanê tê Başûrê Kurdistanê û di Twîttera wî de belkî hêj mabe. Bi wî awayî lê wê pêvajoyê çawa dest pê kir? Wî kursiyê eşqa kursî ya Barzanî çawa dest pê kir? Sala 2005 a wekî hûn dizanin 2003 a Seddam dema çû têk çû êdî Başûrê Kurdistanê xwe xwedî statuyekê li wê derê YNKê û PDKê li hev kir ku her dem YNK bibe serokkomarê Iraqê û Barzanî jî mala Barzanî jî bibe serokê Herêma Başûrê Kurdistanê. Bi wê yekê re Mesûd Barzanî 2005 a bû serokê Herêma Başûrê Kurdistanê, destê xwe danî ser Qur'ana Îslamê û sond xwar got êdî ez ê mafê gelê Kurd, berjewendiyê gelê Kurd biparêzim. من مەسعود مستەفا بارزانی سوێن بێ بە خوای مەزن پارێزگاری لە مافەکان و دەستکەوتەکان و یەکڕیزی و بەرژەوەندییەکانی هاوڵاتیانی هەرێمی کوردستان بکەم و ئەرک و فەرمانەکانم بە دروستی و دڵسۆزی ئەنجام بدەم. Berê her tiştî bi wî rengî dest pê kir û piştî wê sondê Mesûd Barzanî êdî kursî berneda. Mesûd Barzanî ku digot ez pêşmerge me, gelo maaşê pêşmerge ve çi qas e li Başûrê Kurdistanê? Bila sed dolar an 200 dolar be. Hemû pêşmerge rewşa wan ne baş e, kirê de dimînin û bi wî awayî nikarin zarokên xwe xwedî bikin. Madem Mesûd Barzanî pêşmerge bû, Çawa niha behsa milyara dikin ku serweta wî heye, wîlayê wan li Amerîkayê bi milyona wîla dikirin û zarokên wî wîlaya dikirin, gelo miaşê pêşmergetiya Mesûd Barzanî çi qas e ku ew qas bi miaşê pêşmergetiya ew qas wîla û text û qonax û seray û xan çêkirine? Ew tiştekî din e, lê xuya ye ku miaşê wî baş bû, terka wî kursî nekir. 2000 pêwîst bû di pênc sala carekî bihate hilbijartin bû 2010 dîsa Hat qebûl nekir dîsa xwe kire namzed dîsa bû serokê herêmê wê carê rewşa wê dema wê xilas bû êdî nedikarî bibe namzed rabû bi qanûnekê derbe kir dirêj kir dîsa ber neda û careke din xwest dirêj bike wê çaxê serokê parlamentoya Başûrê Kurdistanê Dixtor Yûsif Mihemed ku kesekî durist û kurdewar e û dilsozê Kurdistanê ye got ez vê bêqanûniyê qebûl nakim. Ez nahêlim ku kes dema parlamentoyê bê qanûnê dirêj bike û dema serokê herêmê jî dirêj bibe. Ez nahêlim ku dema serokê herêmê jî dirêj bibe. Mesûd Barzanî rabû rê lê girt, got qedexe êdî tu bêyî Hewlêrê, nehêla here parlamentoyê, wezîrên goran ji parlamentoyê avêtin, nehêla serokê Parlamentoya Kurdistanê Dixtor Yûsif Mihemed here Hewlêrê û bi wî awayî parlamento کلیت کرد. لە کاتی چوونمان بۆ هەولێر بۆ پارێزگای هەولێر هەرچەندە بەداخەوە ئەو هێزەی لەوێ کۆکرابوویەوە وەکو وابێت بۆ تیرۆرستەکانی کە شنگالیان داگیر کرد کۆکرابێتەوە ئەو تیرۆرستی شنگالی داگیر کرد ئەگەر ئەوەندە هێز ئەمڕۆ لە بازگەکەی پردێ بوونی هەبوو لە شنگال هەبوایە و بەرگری لە شەنگال بکردایە سەدان ژن و مناڵمان لای گروپی تێرۆریستی داعش نەئەبوو. Di demekê de ku parlamento kilîd kir û bi wê rewşa wê aloziyê de rabû got ez ê referandûmê çêkim ez ê Kurdistana serbixwe ava bikim. Di rewşekê de ku parlamentoya te girtiye, te partiyê Kurd neanîne cem xwe, te li hev nekiriye, te hê raya giştî ya Kurdistanê îqna nekiriye, tê çawa serxwebûna Kurdistanê îlan bikî? Amerîka bi xwe û her wisa Fransayê dewletên mezin yê dinyayê rica dikirin, digotin em tikayê dikin ka bisekinin, demekê bisekinin. Ji ber ku plana hêzên hevpeyman hebû neft û petrol û gaza Kerkûkê bînin di ser Rojavayê Kurdistanê re derbazî ser awê bikin, derbazî Ewropayê bikin. Lê Erdogan nedixwest, digot ez ê wê benda korîdora Kurdan asteng bikim. Olay Kürt koridorunu bizim yok etme meselesidir. Rabû Barzanî sor kir lê ji re xweş kir ji bo ku derfetê bidê mudaxile çêbin û êrişa bikin. Barzanî jî hate gazê û rabû bi eqlê Erdogan tev geriya û xiste rîskê her çend ku Amerîkayê daxwaz kir nameyek dayê got eger hûn bisekinin salekê piştî salekê eger Iraqê daxwazê we qebûl nekirin sala bê referandomê çêkin em ê piştgiriyê bikin. ئەمە زۆر زۆر مهمە کاک یادگار. باش. هاتن وتیان ئێوە ڕیفراندۆم ئێستا تەئجیل کەن دوای ماوەیەکی تر ئەگەر نەگەشتنە نەتیجە ئەو کات ئێمە respect مان هەیە بۆ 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 ڕێی ئێوە respect یانی ڕێزمان هەیە. تەنها. ئەم نامەیە. ئەمەش ئەم گفت ئەمە بەرهەمی کۆمەڵێک گفتوگۆ بوون چونکە draft ی یەکەم وەکو بۆم باسکردی هی سەفیر بوو دوای هێنایان خوتیان ئێمە درا لەسەر ئاستی وەزارەتی خارجیە ئەیکەین بەڵام بەس چەندین مەرحەلە هێنایان مەرحەلەی یەکەم کە. لێ مەسعود بارزانی دەگۆ نا ئەز قەبوڵ ناکەم. بێنەمە ڕفراندومێ تاجیل کەن چو بەدیلاش نەدەن مادەم ئەو معارزێ بکەن ئەمیش هندە حسابێ بۆ ڕەیا یەک بەشەرن. و bi awayekî eşkere li kolana diqîrand, bi wî awayî digot no ez qebûl nakim û digot kî êriş bike li Kerkûkê em qet qebûl nakin. من ئەوە بە ئێوە بە ئێوەی بەڕێزیش دەڵێم با هەموو دنیاش گوێی لێ ببی ئەوی بیر بکاتەوە بە زۆر کەرکوک دەبات وەڵاهی تا ئاخر نەفەس یەک کورد مابی کەرکوک بە زۆر ناچیتەوە باوەشی کەسی تر لە غەیری کوردستان. مەسعود بارزانی got، Careke din rast qebûl nakim kes bê Kerkûkê. Rabû çû Kerkûkê. Hacî Mehmûd, Hacî Mehmûd jî bûye mêrxasê Başûrê Kurdistanê. Kî bê ew jî dibêje ez hatim, ez ê bêm. Hacî Mehmûd wek hûn dizanin daş tê dije ez hatim, nizam çi bû. Herî dawiyê Xaneqînê digot min berdin ez ê herime Xaneqînê. Wê çaxê jî Mesûd Barzanî Hacî Mehmûd bire Kerkûkê got ji bo tedbîra ji bo tiştek çêbe Hacî Mehmûd ji bo mudaxilê me aniye wira bila netirsin kes netirse Hacî Mehmûd li vir e wê Kerkûkê biparêze. تەبعەن میحوەرەکان هەر کەسە ئیشی خۆی ئەزانی بەڵام بۆ ناو خودی شاری کەرکوک و وەکو هێزێکی دەستوەشێن هێزێکی ئیحتیات داوامان کردوە کە کاک حەمە تەشریفی بینی و بە دڵنیایشەوە پێتان ئەڵێم هەرچی هێزی پێویست بی بۆ پاراستنی کەرکوک ئامادەیە. و bi wî awayî Mesûd Barzanî got، Ez pêşmerge me, pêwîst bike ez ê wekî pêşmergeyekê bêm û li Kerkûkê li ber xwe bidim. خۆشم ئامادەم بێم وەکو پێشمەرگەیەک لێرە لە کەرکوک تفەنگ هەڵگرم. Belê wisa got lê deqekî ji ber xwe nedan mixabin. Û bi wî awayî referandûm çêkirin. Referandûm çêkirin lê dema referandûmê de ber wê Mesûd Barzanî digot ku referandûm eger hat û çêbû Mirov digot qey qumar e, qumar e dileyîze eger çêbû. Eger serî girt digot ji xwe ez serî girt. Eger serî negirt çû ez ê serê xwe ser danim. Eger serî girt xwe me nîmetêke û înşallah paşan be keyfî xotan dewletî xotan da. Eger serî negirt kak ewaney ke هەر لە ئێستەوە ئەڵێن ئێمە لەگەڵ ئەوە نین و خەتەرە و وا دەبیتن و سنوور دەگیرێ و لە برسان دەمرین، ئەوە وەختە ڕێگۆ کراوەیە. سنوورەکان بکەنەوە، ئەمە بەغدا، ئەمە ڕێگەی هەموو ئەوە، بڵێن ئەم کابرا شێت بووە، سواری سەری خۆی بوو، هەموو خەتای ئەو بوو، ئەو وەختە من حازرم بۆ ئەم مەسەلەیە سەرم لەسەری دابنێم و بۆ. بە نەتدا کەسێ نەتدا رەخنەیە. هەتا وê çaxê ku paşê bû hevserokê yenekê Lahor Şêx Cengî di Parlamentoya Ewropayê de jî diaxivî, behsa wê yekê dikir, behsa rîskê wê yekê dikir û digot ku me ne tenê niha referandûm çêkiriye, me çend cara referandûm çêkiriye lê niha ne dema wê ye, dem musaid nine. We held a referendum in 91 and we held a referendum in 2005. Mesûd Barzanî got deya kesî nedikir. Dewletekî demokratî modern bî înşallah û paşan ke xwe ew fursete şî da êwe xûtan çon detanewê ay ewha day taşin. Wazihtir û serîhtir çon ebîne welatekî serbexwe, Kurdistanekî serbexwe belam bi hemû şêweyek dost û hawpeyman legel Bexda, legel hikûmetî Iraq. Belê Mesûd Barzanî berê digot referandûm Ji bo Kurdistana serbixwe ye, lê piştî ku derî ser de girtin piştî referandûmê û piştî ku êriş çêbûn derkete hemberî kamerayan wê carê rica dikir digot Ebadî wisa neke were em biaxivin, me ne ji bo ku em dewletê çêkin me wisa kiribû tenê me dixwest em bizanin Kurd çi difikirin. ئەم ڕیفراندۆمەی ئەنجام دراوە نە بۆ فەرزکردنی ئەمری واقعە و نە بۆ دیاریکردنی سنوورە، بەڵکو بۆ ئەوە بوو گەلی کوردستان بە شێوەیەکی دیموکراتی و ئاشتیانە ڕەئی خۆی لە بارەی چارەنووسی خۆی دەرببڕیت. Referandûm ji bo Kurdistanê, ji bo raya giştî ya Kurdistanê, di nava civaka Kurdistanê de, di nava Kurdistaneke têkoşer de ku ewqas zilm û zor lê tê kirin, ewqas serî hildidin, ewqas serhildan çêdibin, şehîda didin, Kesek rewa bije ez ê referandûmê çêkim ka Kurd çi dixwazin, ev heqareta herî mezin, bêhurmetî û bêrêziya herî mezin a li hemberî gelê Kurd tê kirinê. Eger te bi 29 serhildana nezanîbe heta niha Kurd çi dixwazin, eger te bi Enfalê nezanîbe ku 183 hezar Kurd hatin enfalkirin te nizanîbe Kurd çi dixwazin, eger heta bi Helebçeyê nezanîbe Kurd çi dixwazin, Eger te bi ewqas xwîna ku hatiye rijandin heta niha te nizanîbî Kurd çi dixwazin, ew eybeke mezin e ji ku tu dibêjî ez. Rêveberiya Başûrê Kurdistanê me û ez serokê herêmê me, tu serokê herêmê bûyî, te pêwîst e nedikir te wê yekê rabî bi ji Kurdan bipirsî hûn çi dixwazin. Jixwe gelê Kurd her tim bi dayîna bedelê giran bi fedakariyeke mezin diyar kiriye ku statuyeke xweser dixwazin, statuyekê ji bo Kurdistanê dixwazin, dibêjin Kurdistaneke azad. Hewce nedikir ku tu rabî û ji Kurdan bipirsî û paşê Kurdan bi tenê bêhilî û bazdî. Belê dema êriş pêk hat de şanzdehê Oktobrê, şanzdehê Cotmeha 2017 an de êrişî Kerkûkê kirin. Mesûd Barzanî ku digot ez pêşmerge me ez ê li Kerkûkê li ber xwe bidim qet yek deqê jî xuya nekir. Xwe veşart. Ne Barzan, Mesûd Barzanî, ne Nêçîwan, ne Mesrûr Barzanî, ne kesên ku li meydana dikene bang dikirin digot em ê Kurdistana serbixwe îlan bikin yek bist, yek bist. Yek bist. Bêne nav xاکی کوردستانی عێراق یەک بست ئەمرین بەڵام نایەڵین ئیرادەی ئێمە بشکێ لە بەرامبەر ئەوە. یەک بست ez nalim kes bê bistekekî bê em qebûl nakin ka yek bist li ku bû yek bist. گەلی کوردستان ئەوەندە بەهێزە، سەرکردایەتی ئێمە ئەوەندە خاوەن ئیرادە و عەزمێکی بەهێزە، پەیام بە ئێرانیەکانیش دراوە، بە تورکیاش دراوە، بە حکوومەتی عێراقیش دراوە. یەک بست بێنە ناو خاکی کوردستانی عێراق، یەک بست ئەمرین بەڵام نایەڵین ئیرادەی ئێمە بشکێ لە بەرامبەر ئەوە. یعنی ئەمە بۆ ئەوەی هەموو کەسێک ڕوون و ئاشکرا بێ لەلای. و هەموو هەر کەسێ خwe شارت و باز دان و پێشمەرگە لە وان دەرەمان پەریشان بوون دەرەودا بە بریا مەدیای گوتن یەنەکە دفرۆشە یەنەکە خیانەتێ دکات کا کی یەنەکە خیانەت کیە سەرۆکی هەرێمێ مەسعود بارزانیە سەرۆکی هەرێمێ دەما مەسعود بارزانی بە یعنی تێ تێ چ واتەیە سەرۆکی هەرێمێ تێ وێ واتەیە سەرۆکی هەموو پێشمەرگەیە بەرپرسێ هەموو پێشمەرگەیە قومتانێ هەموو هێزێن لەشکەریێ باشوورێ کوردستانێ مەسعود بارزانی بوو. ڕاستە بەپێی یاسا سەرۆکایەتی هەرێمی کوردستان ئەرکی فەرماندەی گشتی هێزەکانی پێشمەرگەی لەسەر شانە. باشە پارتیەک ناپارێزە ji ber ku partî ne yê şer in, partî siyasî ne dikevine hilbijartinê û dengê xwe didin parlamenter in siyasetê dikin. Ji bo çi YNK rabe şer bike? Eger tu rast dibêjî hêzên pêşmerge girêdayî te bûn, girêdayî Mesûd Barzanî bûn. Bila bişandana hêzê Gulan li ku bûn? Ka leşkerê roj li ku bûn? Leşkerê roj ku derdikevin ji bo Tirkiye heta Lîbyayê diçin şer dikin, leşkerê roj ji bo çi Kerkûk neparastin? Ji bo leşkerê rojê ku diçûne ser Êzidxanê di bin ala Başûrê Kurdistanê de Êzidî dikuştin. Li wê derê hevala me ya rojnamevan Nûjiyan Erhan û du gerîlayên HPG'ê ku wê derê digotin şer nekin, êriş nekin, em birayê hev in bi seyareyên zirhî didane ser gerîla şehîd kirin. Ka li ku ne ew leşkerê rojê ku êrişî Êzidxanê dikirin? Ji bo ne ji bo çi neçûn Kerkûk neparastin? Hema rûdinên û zirta dikin û çima YNKê wisa nekir û çima kê wisa nekir. Berpirsê Pêşmergeya te bûyî, Wezareta Pêşmergeya girêdayî te ye. Serokwezîr Barzanî ye, Serokê Herêmê Barzanî ye, Serokê Hêzê Gulan Barzanî ye, Serokê Parastinê Barzanî ye, Serokê Zanîngeha Barzanî ne, Serokê Firotina Petrolê Barzanî ne, Serokê yê ku tên û diçin û dixwin û qesr û qonax û pere û vîlla Barzanî ne. Ji bo çi neçûn Kerkûk neparastin? Tenê gotinekê min ro derkeve wê filan kesê firot nabe. Ji ber ku te dibêjî ez îradeya gel temsîl dikim, ez li wê derê me, pêwîst e tu biparêzî. Mesûd Barzanî derketî li ber ekrana got, Pêşmergeya bi aştiyê ew der vala kirine. Dije me bi xwe çol kir, berê te bi xwe çol kir. Çendî hewlman da şer nebît. Pêşmerge zorêk li navçekanî tirî çol kir تەنها بۆ ئەوەی خوێن نەڕژێت و ئەو شوێنانەی کە جەیش و حەشد هاتوونە تێیدا هەمووی ئەوە بووە کە بە ئاشتی چۆڵ کراوە و پێشمەرگە شەڕی تێدا نەکردووە. Belê, ev jî îtirafa Mesûd Barzanî ye ku dibêje ji bo xwîn nerije me xwe paşve kişand me şer nekir. Me çol kir, belê te çol kir. Tu dizanî te çi çol kir? 51% ê axa Başûrê Kurdistanê dana hêzên Heşdê Şe'bî dana Iraqê xwe vekişandin. Beşeke Şengalê di nav de, Kerkûk di nav de, Xaneqîn di nav de, 51% ê axa Başûrê Kurdistanê dane hêzên Heşdê Şe'bî û Reviyan. Ja dibêje me çol kir, berê te çol kir. Ema pêşmergeya dema ber xwe bida dibêje nedikarîn pêş ve bên. Ji bo çi ber xwe nedan? Bila ber xwe bidana. Eger eger destê xwe dane ser vijdana xwe rast bêjin. Eger Mesûd Barzanî çeka xwe rakira biçûya Kerkûkê. Bang li ciwanên Kurdistanê bikira bigota waye ez li navenda Kerkûkê me ez ê Kerkûkê biparêzim. Ez bang li hemû ciwanên Kurdistanê dikim bila bên em ê Kurdistanê biparêzin. Em ê xweseriya xwe îlan bikin, em ê serxwebûna xwe îlan bikin. Ancak tişkê îlan nakin, em ê bajarê xwe biparêzin. 100% wê ji Ewropayê, ji Rojhilatê Kurdistanê, ji Rojavayê Kurdistanê, ji Bakurê Kurdistanê, ji Şengalê wê ji her derê Kurdistanî biçûna û piştgirî bikirana wê Kerkûk biparastana. Eger Kerkûkê sê roja li ber xwe bida, sê roja li ber xwe bida, wê raya giştî ya cîhanê lê bihata deng, wê hêzên hevpeyman mudaxile bikirina, wê hêzên Rojavayê Kurdistanê, hêzên HPG'ê, wê Yekîneyên YJA Starê, wê hêzên Rojhilatê Kurdistanê hemû beşdar bibana, wê Kerkûk biparastana û Kurdistan nediketa wê rewşê. Lê tu rojekê, te yek deqeyê li ber xwe nadî, tu radibî bi xiyanetê kesê din tawanbar dikî. Pêşî li ber xwe bide. Bila Kurd bêjin saet xweş wa ber xwe da ma çawa bike ewqas. Meselan kesên niha li Efrînê dinêrin. Kes dikare gilî û gazindekê bike bêje an jî şaşiyekê li hemberî Efrînê bêje. Rast e Efrîn hate dagirkirin lê 58 roza ciwanên Kurd bi çekan li ber xwe da. Bedena xwe kirine mertal li hemberî top û tanqê duemîn artêşa mezin ya NATO'yê. 58 roja canê xwe dan, xwe feda kirin, bi hezaran gerîla, bi hezaran şervanên Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê, bi hezaran keç û xortên Kurd li Efrînê şehîd ketin, lê heta xwîna xwe ya dawî jî heta karîn canê xwe feda kirin lê Efrîn parastin. Di şer de Têkçûn çûye heye serkeftin jî heye. Lê berxwedan tiştekî pîroz e. Eger mirov ber xwe bide, dinya alem vê berxwedanê dibîne. Eger Kobanê li ber xwe neda, hêzê hevpeyman tu cara ne aşiqê çavên reş yên Kurdan e. Hêzê hevpeyman dema berxwedan dîtin, neçar man li Kobanê piştgiriya hêzên şervan bikin. Belê bi wî awayî Mixabin Kerkûk di nav de 151 ê axa Başûrê Kurdistanê hate radestkirin, hate teslîmkirin û Mesûd Barzanî jî roja 29 Cotmeha 2017 an derkete hemerê kameran îtiraf kir ku Kerkûk neparastine, pêşmergeya ev dev vala kiriye. Eger ev referandûm li wê bi wî awayî nebiya, dibe ku niha Başûrê Kurdistanê û rewşa Efrînê, rewşa Rojavayê Kurdistanê bi awayekî dibiya, Pêwîstî bi wan sînorên sexteyê di nava Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de nedikir, dew derî pêwîst nedikirin. Lê mixabin Tirkiye mudaxile dike, Tirkiye nahêle, Tirkiye hê jî Başûrê Kurdistanê bi kar tîne. Me hinekî behsa wê yekê kir ku referandûm bi çi rengî pêk hat û çawa bû sedem ku ewqas Kurdistanî canê xwe dest bidin, ewqas zilm û zorê bibînin. Lê Mesûd Barzanî behsa bîranîneke xwe dike ku ew jî Tiştekî seyr û ecêb e dibêje newiyê min, newiyê min dibêje kurê Mesrûr Barzanî dibêje ez çûbûme Bexdayê ez vegeriyam dibêje zarok hate pêşiya min got babo Kerkûk ya me ye nede kesî. Zarok jî yanî tiştê ku zarok dibêjin Mesrûr Barzanî jî bi ken dibêje dibêje wala min jê re got wala me nekarî tiştê me em çi dikin em nikarin êdî hêviya me maye ka tu rabî te ji me re çi bikî. Nimûneyekî besît tan bû dînim. Pêşî du sal ke mecmûeyek li nav parleman xerîk bûn muamereyekî gewre bikin be nîsbet mewzûî Kerkûk. Ewe bû min estam çûm bû Bexda. Teqrîben şeş hewt roj elhemdulîlah legel hêza hewpeymanekanî tir twanîman ew plane pûçel bikeynewe. Ke geramewe neweyekê me ye kurî Mesrûr. Umrî pênc şeş sal bû. Wellahî li ser derece hate ser rêgam. Gotî babe Kerkûkê ême ye be kes nedey ha. Kêm got rola wellahî bapîre gewre xerîkî Kerkûk bû wa serî le ser dana bapîrî şit û babî şit û înşallah tu bû man werbigrî. Ême hera wan deman pêk re. Yanî hêviya Hêza Başûrê Kurdistanê maye ev zarok ka rabe wê çawa çi bike, wê Kerkûkê çawa biparêze. Ev jî Rewşa me ye belê saeta we xweş dema we xweş be eger bi dilê we bû hûn dikarin bibine abone û bişopînin. Spas silav û rêz bi heviya rojên azad dem xweş.